Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê tu rojek derbas nabe bê ku binpêkirin, teqîn û kuştin neyên tomarkirin. Serbarê diyardeya revandina welatiyan û daxwaza fidiyê li beramberî serbestberdana wan û hin caran grûpên çekdar keç û jinan jî direvînin. Bi hemî şêweyan kiryarên kirêt û fişarê dikin û hewl didin Efrînê ji xwediyê wê yê resen vala bikin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê keçeke Kurd jêr 18 salî jalê çekdarên grûpeke çekdar ve ji dehê vê mehê ve hatiye revandin û heta weke îro çarenivîsa wê nediyar e. Jêderên xwecihî taybet ji Rêbazinews re dane zanîn ku keça bi navê Meryem Evdîk Şêxo ya temen 17 salî ji dehê Eylûna 2020 ve ango ji dehê vê mehê ve li ser destê çekdarên Ehrar Şerqiyê li navçeya Raco hatiye revandin û heta weke îro çarenivîsa wê nediyar e. Li gorî heman jêdera xwecihî daye zanîn ku keça Kurd xelkê gundê Qasim yê ser bi nahiya Raco ve ye û ji dayikbûya sala 2003 e. Her wiha piştî teqîna dawî ya ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû da, fermandarekê çekdaran bangeke şofînî û necatperestî kir û bi eşkere got ku divê hemû Kurd ji Efrîn û gundewarê wê werin koçkirin û derxistin. Di tomareke dengî de fermandarê bi navê Ebû Umer ku berpirsê hewarçûnê di firqeya 23 de ye ragihand ku ev şanên veşartî ne cara yekê ye ku teqînan çêdikin û divê Kurdên Efrînê ji 15 salî ta bi 50 salî li Efrînê û gundewarê wê nemînin û ev yek ji mafê wa ye. Ebû Umer da zanîn ku wek çawa ciwanên wan koçber bûn, divê ew Kurdan koçber bikin û derxînin û her grûpek Kurd tê de hebin, divê ji kar werin dûrxistin. مثل ما شبابنا وأهلنا تهجرت لازم نهجرهم لسه أكثر من هيك ونشردون وراح يضل يصير فينا نفس الأمر. فمترجى ومتمنى من قادات الفصائل كلها بشكل عام تتعامل بهالأمر بحزم وما تترك ولا واحد يتنفس من Beriya çend rojan jî çekdaran darên daristana bednava gundê Meydankê birî ku Meydankê yek ji gundê geştûguzariyê ye û bi bendava xwe navdar e. Lê ji dema çekdar derbas bûne û herdem darên wî gundî têne birîn û şewtandin. Her wiha roja duşema borî esrê teqîneke bihêz li navenda Efrîn rûda û kuştî û birîndar ketin. Jêdereke agahdar ji Efrînê ji Rêbaz News re dabû zanîn ku teqîn li nîzê geraca kevin li devera di navbera Filkeya Kawa û Seraya de rûda û di encam de wekû encama destpêkî heft kuştî û 40 birîndar ketin. Li alîkê din piştî du sal û sê mehan sê ciwanên Efrînê serbest hatin berdan. Welatiyê bi navê Ehmed Kele Xêrî ji gundê Birç Heyder li navçeya Şeyrawa ku li pêşiya mala xwe hatibû revandin û Mustafa Reşîd Zilfo ji gundê Be'dîna ser bi navçeya Raco ve û Mihemed Ebdulkerîm Malla ji gundê Ciwêq ji aliyê grûpên çekdar ve hatibûn revandin û niha jî serbest hatin berdan û gihiştin mal û zarokên xwe. Girêdayê heman mijarê beriya çend rojan Komîta Netewên Yekgirtî ya Vekolînan raportek giştî derbarê Sûriye û binpêkirinên di dermafê sivîlan de belav kir tê de ragihand ku du desteke pak li paş eniyên şer li Sûriyê tune ne her wiha ronî xiste ser binpêkirinên çekdaran li Efrînê û Serêkaniyê. Ji dema kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ji Efrînê re welatiyên Kurd û siruşt û samanên wê rastî dizî û talankirinê û desteserkirina mal û milkên wan û sepandina bacan û şewtandina daran û şer û pevçûn û teqînan tên serbarê kiryarên kirêt wek revandina keç û jinan û heta niha tu rêgirî ji wan re nehatiye danîn û êş û azarên gelê Kurd berdewam in. لا شو سويت؟